Li ser banga Kongra Star rêxistin û saziyên jinan li kantona Cezîrê derketin sekneke mangirtinê li pêşiya avahiya YOINê li bajarê Qamişlo. Bi armanca şermezarkirina kiryarên dewleta Tirkiyeyê dagirker û komên tundirew li ser gelê Efrînê û her wiha rexnekirina sazî û rêxistinên alîkariyên navdewletî ku bi erkê xwe re nabin ji bo awareyên Efrînê. Jinên beşdar bang li civata navdewletî kirin ku bi erkê xwe re bin di parastina sivîlan de û sînorekî deynin ji binpêkirina mafên mirovan ji aliyên dewleta Tirkiyeyê dagirker û komên tundirew yên bi ser ve di derheqî xelkê Efrînê de. Armanca me ji vê daxuyaniyê ku li pêşiya yê UN ku dengê me bigihê hemû kesê yê navnetewî ku çawa êrîş dagirkeriya dewleta Tirkî li ser Efrînê bi murtezeqatê xwe ve bi kesê ku tundira pê re li ser êrîşî Efrînê kirin ku çawa malê gel hatine wêrankirin û dibin yanî wekî dibêjê nava de kesa tune dikin, kesa qetil dikin. Di dawiya çalakiyê de şandeke ji jinên beşdar derbasî avahiya Netewên Yekbûyî bûn û nerazîbûna xwe ji kiryarên dewleta Tirkiyeyê li Efrînê û bêdengiya civata navdewletî bi riya nameyekê ji berpirsên UN'ên destnîşan kirin. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.